Bînerên Şarpress ev demê hewa baş bîtin helbete bû helkefta sersala niya sala 2024ê bi taybetî jî ew xelkên ku neçine ahengan amadekariyên xwe et mal da dikin bi dabînkirina şirînayiya û kêka ku niha ji de ez li êk ji şirînawî û taziyatiyên bajêrê Duhokê me ku wan jî amadekarî bû xelkekî kirîne û rêjeyeka baş ya xelkî jî qesta wan taziyatiya û şirînayiya dike ji bo hindê ku kêk û şirînayî û taziyatiyan bo malên xwe dabîn bikin. Ez ê xudanê werbigirim em bizanîn di van rojan de ew amadekariyê ew dikin û dîsa ve ew daxwaziyên xelkekê li ser kêk û şirînayiya ed ev sala de çawa ne. Ka kêriş spas bû bêderfetê eger tu çi me diyar bikey hewe taybetî bû serê salê çi amadekarî kiribûn ku di nûke de ya diyar e enê jimareka zûr ya kêka jî ed amade ne. Xêr hatin. Def me teqrîben ji 15 heyvê haziriyê serê salê têne kirin ku cihê rêniştinê rojane Baba Noêl heye ku diyariya dide zaroka. Gelên dê jî gel nêzîkbûna serê salê amadekariyê şirînahî têne kirin ya ji hemiya jî ku pitir telebî ser heye kêk e ku dîkorkirî bîtin tiştên serê salê. Belê kî ji dîkorê hîn danine ser wan kêka? Cuda ne vê gavê li def min ev sala nêzîkî 17 heta 18 dîkorê kêkayê tên. Her êk şiklekî ye Santayê li ser dara serê salê ye seyara Santa ye yanî corê cuda cuda ne. Belê ka kêreş ev sala da xelkî çawa xwast li ser şirînayiya hene eger tu çi me diyar bikey ku ev şeve şeva serê salê ye xelk çawa qesta hewa diketin taybetî jî çi cure şirînayiyekê diben? Eşim me te wekî por e yanî talebiyar ser hey çi ferqî yani her wekî por talebiyar ser şirînahî hey kêkaya hey çi pirêka gihandinê bîtin çi qesta me dikin yanî çi ferqî ne ji por. Belê wekû bihayet wa çawa ne xelkekê em bêjî mûçe nîne wezayê aboriyê xelkekê xirab e ev çende hewa berçav wergirtîne? Li def min û ket nav beradet min da 5 heta 6 saret kêkayê heye. Yani tu bê jûr ve yani dîf hemî imkaniyata saret heye. Belê. Dumak bisyar em ji te bikeyn amarekê li def te heye van 15 roja da nêzîkî çend kêka hatîne çêkirin û dîsa ve ev rûke de pêşbînî dike nêzîkî çend hezar kêka bêne firotin? Wek hezarî nîne çi mehala ku bêne firotin. Bes bo mesela def min û kel helewiyata min bes bo ev rû haziriyet 600 heta 650 kêkayê hatîne kirin. İnşallah hemî jî dihêne firotin. Belê, sağ ol. Belê wekû mêvanê me amaje pêkirî ku berhevî ji layê wan ve jî hatîne kirin ji layê xelkekî jî ve ku niha li pişt min jî diyar e yanî xwasteka zor ya xelkî li ser şirînayiya ye ji bo hindê ku bo malên xwe dabîn bikin.